Motîvasyona bi hezkirin e. Her çiqas em mecbûr in ku bi comerdî bin, lê motîvasyona sereke ji bo dayînê divê hezkirina me ji Xwedê re û ji hev re hebe. Pawlosê Şandî di beşa ku em ê îro lêkolîn bikin de li ser esasê vê regezê diaxive. Nemaze piştî ku wî dêrên Makedonî wekî modelek danê nav kir. Em dikarin vê beşê bi navê teşwîqkirina Pawlos bi nav bikin ku ew ê vê peyamê li ser mijara comerdiyê didomîne. Li Korîntiya du beşa heşt ayetên şeş, heft de bixwînin. Bo vê sedemê bona ku em karê di nava we de ji ber vê dest pê kiriye biqedîne. Me Tîtos teşwîq kirin. Peyva daxwaza me peyvek pir girîng e ji ber ku em peyvek yûnanî ye ku tê wateya teşwîq. Me Tîtos jî teşwîq kirin. Vê ramanê di hişê xwe de bihêlin ji ber ku em ê di kêliyeke din de di beşek duyemîn a nivîskî de vegerin ser wê. Bi gotineke din gava Tîtos li wir bû, Wî li bawermerdên li Korîntî re li ser sozdariya dayînê axivî. Wî anî bîra wan ku di derbarê bexşan de çi pêk anîn û çi pêk neanîne. Bi taybetî dayîna mirovên ku li Orşelîmê Cûwistanê hewcedar bûn. Û paşê Pawlos berdewam dike, Lê belê di baweriya de, di gotinê de, di zanînê de û xîreta her tewir de, di hezkirina we jî de ji me re, min mîna ku hûn di her tiştî de serenate bi sereta bûna wî karê bi xêr jî binêrin. Li vir mebesta bi gotina kerem çi ye? Bersiv, gotina kerem comerdî di dayînê de ye. Yanî ew dibêje Ez dixwazim ku hûn di dayînê de mezin bibin. Girîng e ku hûn bizanibin ku Pawlos ji bawermendên li Korîntî xwest ku bidin. Ka em bala xwe bidin ku Pawlos di Korîntiya du, heşt, heşt de çi dibêje. Em dikarin sernavekî bidin vê beşê, Zelalkirina Pawlos. Vêya mîna emrekî nabêjim, Li berê dixwazim ku hezkirina we yî ji dilî bi xîreta yî din re bidim ber hev û biceribînim. Ji ber ku kerema Xwedanê me Îsa Mesîh dizanin. Bona ku bi xizaniya wî hûn dewlemend dibin, dewlemendbû jî bona we xwe xizan kir. Bi awayê peyva dewlemend behsa ku dê mirov di keremê de dewlemend be. Ango mînaka berbiçav a dêrên Makdonî yên ku tevî xizaniya xwe dane bi kar anîn. Wateya ku mirov di keremê de dewlemend be ev e. Dêrên Makdonî jî ji zêdebûna xwe nedan tevî belengaziya xwe dan û ji bo vê yekê kerem lazim e. Ji ber vê yekê Pawlos dibêje ez dixwazim hûn di keremê de dewlemend bin. Em ê beşek ji nameya Romiyan bixwînin û em dikarin sernavê wê bikin Destpêkirina Pawlos. Berê min ji we xwest ku hûn peyva teşwîqê di hişê xwe de bihêlin. Niha heke em vegerin Romiyê 12, yek, du, Pawlos bi geranperî dibêje, Niha ya birano, Ez bûna dilovaniya Xwedê li ber we. Ez ji we dixwazim, ango ez we teşwîq dikim, Pawlos çi dixwast? Ku bi comerdî bin. Na, ew li vir bêtir behsa gelemperî dike. Pawlos dibêje, Niha ya birano, ez bûna dilovaniya Xwedê li ber we digerim ku hûn bedenên xwe mîna qurbanên zindî pîrozî wî xweşnûd kirî pêşkêşî Xwedê bikin, Parastina wî ruhanî ev e. Pawlos li vir çi dibêje? Ez ne fermanê didim we, ez we teşwîq dikim. Bingeha teşwîq a min jimartî ew e ku Xwedê ji bo we çi kiriye. Ji ber vê ez ji bo we rehm û kerema Xwedê dixwazim. Da ku hûn di jiyana xwe de di keremê de dewlemend bin. Paşê dibêje, Û li gor vê alimê mekin, lê belê bona ku hûn bizanibin viyana Xwedê ya qenc, xweş û bêkêmasî çi ye, bi nûbûna ramanên xwe ve bêne guhertin. Niha em careke din bala xwe bidinê, ger em li vê beşê di Romiyan de binêrin. Pawlos bi bingehîn dibêje, Xwedê ji we re naxuya ku hûn jê hez bikin û ji ber ku hûn mecbûr in an jî ji ber ferz e jê hez bikin. Xwedê hezkirina me dixwaze û pabendbûna me bi wî re divê ji ber hezkirina me ji Xwedê re û ji bo tiştên ku wî ji bo me kiribe. Ev regezek bandor e û bihêz e û ew tiştê ku Pawlosê şandî li ser danê dibêje ve girêdayî ye, ji ber ku dayîn beşek ji jiyana me ye û ji ber vê yekê beşek yekbûyî ya Romayê 12, yek, du ye. Ji ber vê yekê dema ku em tiştên madî didin heman regez derbas dibe. Xwedê naxwaze ku em ji ber tiştekî ku li me tê kirin bidin. Lê ji ber ku em ji kerema Xwedê û hezkirina wî qadirgiran dikin. Ji ber vê yekê Pawlos got ku ev ne qanûnek e. Du Korîntî heşt heşt vêya mîna emrekî nabêje. Lê belê dixwazim ku hezkirina we yê ji dilî bi xîreta yê din re bidin ber hev û biceribînin. Niha ev yek me ber bi tiştekî pir girîng ve dibe. Ku di dîtina hin kesan de dibe ku wekî nakokî were dîtin. Lê dema em tam wêneyê dibînin em dizanin ku ew ne nakokî ye, em dikarin sernavekî bidin vê beşê. Deyndarî û mecbûrî. Pawlos piştî ku çû Korîntê nameya ji Romaniyên re nivîsî û di dawiya rêwîtiya xwe ya misyoneriyê ya siyem de Ew tişt, wî ji dêra Romiyan re gotinên jêrîn di Romiya 15, 25, 27 de got. Lê belê niha bona ku ji pîrozan re xizmetekî bikim, diçim Orşelîmê. Ji ber ku yên li Makedonyayê û Ahayayê ne li cihê dîtin ku alîkariyê bona xizanên di nava pîrozên Orşelîmê de ne, bidin hev. Bi gotineke din, Pawlos li Makedonyayê bû û behsa dayîna wan dike û tevî belengaziyan wan jî dide wan. Û ayeta Romeyê 15, 16 ya ku me niha dixwand, dibêje ku bawermendên bajarê Korîntî ku beşek ji Ahayê bû, bersiv da vexwendina Pawlos ku ew beşdarî dayîna dayînê bibin. Û Pawlos ji dêra Romiyê re dinivîse ku ji wan re bêje. Bawermendên Korîntî bersîv da banga dayînê. Û Pawlos berdewam dike û dibêje, Belê, li cihê dîtin û deyndarê wan jî. Deyndar kî ne? Deyndarê pîrozên yên li Orşelîmê ne. Çima deyndar in? Ew di berdewamiya ayeta 27 de bersiva vê pirsê dide. Ji ber ku li gor netewan şirîkê tiştên wan î ruhanî ne. Tiştê ku qewimî ev bû, netewan mîna dêra Korîntî ji bawermendên Orşelîmê ji aliyê ruhî ve sûd wergirtin, ji ber ku xilasî ji Mesîh di min de dest pê kir. Orşelîmê û bi rêya bawermendên li Orşelîmê li gelan belav bû, îro me jî keda bawermendên Orşelîmê Di rojên destpêkê yên Xiristiyan de ji aliyê ruhî ve feyda girt. Deyndar in ku bi tiştên bûjenî jî xizmeta wan bibînin. Pawlos li vir dibêje ku ew mecbûr in. Dibe ku ev wek nakokî xuya bibe. Pawlos got ku dayîn ne meseleyeke emr e û li vir ew dibêje ku tenê mecbûr in. Di navbera her du ramanan de hevsengiyek nazik heye. Û ev ji her tiştê ku em di jiyana xiristiyan de dikin derbas dibe. Xwedê naxwaze ku em bedenên xwe wekî qurbaniyek zindî pêşkêş bikin ji ber ku em hest bi erkê didin. Ev ne armanceke rast e. Heman tişt ji bo hebûnên madî jî derbas dibe. Pawlos dibêje, Xuya ye ku Xwedê naxwaze hesta erkê ku bandorê li motivasyona me dike, Xwedê ji me dixwaze ku em bi dilên ku ji hezkirin, qîmet û spasdariyê dimeşin bidin. Di heman demê de hesta me ya erkê heye, ev hevsengiyek nazîk e ji bo her tiştî di jiyana me de derbas dibe. Ka ez mînakekê bidim we. Ger tu zewicî an mêrê ji te re hez bike jî li te xwedî derdikevim. Ji ber ku ez mecbûr im ku rast bim. Ne jî ez ê li te xwedî derkevim ji ber ku ez ji te hez dikim û ev evîn vediguhere pabendbûnê. Li vir hevsengiyek nazik heye. Û tiştê ku Pawlos li vir derheqê dayîna me de dibêje ev e. Ez ji beşê di nameya Fîlîppî de hez dikim û bi awayê Pawlos ev name, Fîlîppî piştî ku ew gihîştin Orşelîmê û piştî ku wî diyarî bexş kir nivîsî. Û paşê di dawiyê de ew di zîndana Romayê de bû, wek ku di karên şandiyan de tê gotin ku zîndana wî ya yekem e. Lê hewcedariya Pawlos hebû û dêra Fîlîppî ji aliyê aborî ve alîkariya wî kir û wî nameyek nivîsî û spasiya wan kir. Pawlos di Fîlîppî 4, 16 de 18 ji bawermendên Fîlîppiya re dibêje, Ji ber ku dema ez li Salinîkî bûm jî li ser mutajiya min we yek du caran ji min re şandin. Ji ber ku ez li deryayê nagerim, lê belê li bera li gor hesabê we zêde bûye ve digerim. Ya ku ew li vir dibêje, di rêwîtiya min a misyoneriyê ya duyem de, dema ku me dêra li Fîlîpyayê damezrandin, Em di bin zilmê de neçar man û derketin û em çûn Selonîkî û li wê derê me a dêr ava kirin. Ji me re nan tune bû ku em bixwin lê we dêra Fîlîpî ji bo alîkariya me diyarî şandin. Çi teşwîqeke ecêb ev dibêja fêkiyê li ser hesabê te hatiye zêdekirin. Îfadeyeke berjewendî hesabî ye. Ya ku bi hêsanî dibêje ev e, Tiştê ku te kir feydaya wî heye, lê ev feyda li bihuştê ye. Pawlos berdewam dike, Lê belê her tiştê min heye û ez ji fêrehiyê de me, tiştên ku ji hatine ji Epafordît ve hastandim û tijî me. Dibe ku Epafordît di dêra Fîlîpî de keşe an jî serokekî sereke bû. Û paşê em bala xwe bidinê ku Pawlos ji dêra Fîlîpî re dibêje ku tiştê ku wan ji kir ew e, vana pêşkêşkiyan bêhnxweş, qurbanên maqûl yê ku bi Xwedê ve xweş xuyanî dibin e. Divê em bedenên xwe wekî qurbaniyek zindî ya maqûl pêşkêş bikin. Tiştê ku we kiriye bi dayîna xwe jî qurbaniyek maqûl e. Hûn bala xwe bidinê em nikarin besa dayîna jiyana xwe ji awayê ku divê em li Xwedê re bijîn veqetînin. Wateya li vir ev e ku xiristiyan divê wekî kesek dilsoz bijîn. Û ev me dibe pirsa raman û bersivdanê. Fêhmkirina kerema Xwedê çawa dikare alîkariya me bike ku em bi serbestî bi şahî bidin lê di heman demê de xwe mecbûr hîs dikin ku bidin? Em çawa dikarin vê mijarê hevseng bikin? Li malbata xwe, jin û mêrê xwe bifikirin. Li zarokên xwe bifikirin. Hûn ê çawa vî tiştî bibin bîr bînin? Em mecbûr in ku teqwa bijîn, lê em çawa dikarin bi dilekî tijî evîn, xêr û şahî di nava xwe de bijîn? Bala xwe bidinê ku Pawlos di nameya Tîtus de çi nivîsî. Ya ku ji vê pirsê re dibe alîkar, em çawa vê hevsengiyê biparêzin? Sernavê paragrafê bi kerema Xwedê ve girêdayî ye. Ji ber ku Pawlos ev e ku Tîtos du, 11, 12 de digot. Ji ber ku xêra Xwedê ji bo hemû mirovan xilasiyê anînê ve derketiye holê. Gava ku em winda bûn, Xwedê kurê xwe şand ji bo me mir da ku em bi kerema Xwedê xilas bibin. Ev bereket divê çi ji me re bike? Ev hînî me dike ku divê em bêxwedêbûnê û azwariyên dinê red bikin. Çima divê em jiyaneke dîndar bijîn? Ji ber kerema Xwedê ne ji ber ku emr e. Xwedê dixwaze evîna me ya ji wî re ji kerema wî be. Ev hînî me dike ku divê em bêxwedabûnê azwarên dinê red bikin bi bedena derketina holê û rastbûna hê ya pîroz ya bilindahiya Xwedayê bilind Xelaskarê me Îsa Mesîh mayînê em di dinya niha de li gor temkîn û bawerî û teqwayê bijîn. Heman ramana ayetên di Romayî 12 yek du de. Tê texmînkirin ku kerema Xwedê ew e ku me teşwîq dike ku bi laşê xwe wekî qurbanek pêşkêş bikin, me hîn dike ku em bi comerdî tiştên ku Xwedê dane me bidin û me hîn dike ku em di pîroziyê de bijîn. Ka em regezê careke din dubare bikin, motavîsyona hezkirinê. Her çiqas em mecbûr in ku bi comerdî bin. Lê motevisyona sereke ji bo dayînê divê hezkirina me ji Xwedê re û ji hev re hebe.